یانەیە ئارتا ji bo werzişa jinan dît ku bûye dem keç xewnin xwe bicîbînin wekû lîstikvanên futbolê. Dezgeha Arta di sala 2013 da yekkem yaneya werzişê ji bo jinan li bajarê Amûdê damezrand. Dema gavakê weşana Arta FM li bajarê Amûdê li deverê dest pê kir berî wê çend rokî jî ji xwe me bi destiyanê kiribû ew projeyek ji wan projeyê êgê dezgeha Arta ya ragihandin û geştbêdanê ji xwe gi alîkariya me tê dikir û projek me ji wan re pêşkêş kir di wê dema hanê de me ji wan re got em dixwazin wilo jinên deverê em fêrî futbolê bikin, fêrî voleybolê bikin, em karibin wilo alîkarîkê bi wan re bikin piştîgê qeyrana Sûrî dest pê kiribû di wê dema hanê de. Helbet damezrandina yaneyeka werzişê tenê ji bo jinê gelek pirsgirêkan tîne holê. Ji bo yaneya Arta nerîna civakê pirsgirêka herî mezin bû. Ji wan pirsgirêkê êgê wilo hatin pêşiya me destpêkê di revîxan bi rastî yani civak qebûl nedikir jin di wê demahan de bi rastî werzişê bilîze û nexasin taybet yani em ê bêjin îca mê behsa futbolê bikin yani jin û futbolê bilîze li devera me li Amûdê tişkî bi rastî gelekî wilo giran bû yani di hêla civakî de em ê bêjin ew quyûd êgê hatibûn danîn li ser civaka me ji aliyê jinê de werzişê bi taybet ez ê bêjim yani. Rast e projeyek wekû yaneya werzişa jinan pirsgirêkin civakî dirist dike, lê wekû birêz Îsa Şêxo ji bo dengê Amerîka da zanîn, ew her wesa handana bajarên din dide ku heman tiştî bikin û derfetê bidin keçin xwe futbolê bilîzin. Yekîtiya werzişê li herêma Cezîrê hat avakirin 2014 de 2015 neh dest pê kirin wilo em ê bêjin yani hin çalakên wilo biçûk ji bo spora jinî ew jî net futbolê de yani di voleybolê de sala bi wê de dest pê kir çalakî bi sê ya navçar yana îro ro 2020 de neh yanî êgê futbola jinê bejdar bin tê de dixulê herêma Cezîrê de di mentîqa me de êgê çembên ji Dêrikê heya Sirêkaniyê. Bejdariya keçan de tîmên futbolê bûye sedema bihêzbûna kesatiya wan. Wek Îsa Şêxo dibêje ku dayk û babin van keçan dibînin çi qas kesatiya keçin wan pêş vediçe. Yaneyên wekû ya Arta bû werzişa jinê dibe nimûneyek bû bihêzbûna nifşê bêde. Ravîn Doskî, Dengê Amerîka.